Baş em ê li ser nexşeyê li ser xerîteyê behsa cihên ku hatine bombebaran kirin bikin ew çiqas stratejîk in. Edîtorê beşê Rojava li Rûdawê Lolo Xan li gel min e we gelekî dengê wî bihîstiye di raportan de bus bi bus nas dike bi rastî. Şamê Lolo Xan bi xêr hatî. Te dît îro te şopan ku Şam hate bombebaran kirin. Cihên herî zêde rastî êrişan hatibûne ku der bûn? Yekem cih Wezareta Berevaniyê bû li Gorepan û Meydana Umewiyîn, navenda Şamê, paytexta Sûriyeyê. Bi rastî ew û piştre piştî çend deqîqeyan jî Serok Erkaniya Sûriyê hat bombebarankirin, ew jî li tenişt wê ye. Serok Erkaniya Sûriyê çiqas dûrî çiqas dûrî koşka Serokomariyê ye? Koşka Serokomarî du koşk hene. Ev jî Koşka Tişrîn heye, Al Muhacirîn. Qasyûn û Koşka Gel heye ago nuha li Mezê ye. Gel bêjin li bilindahiyê Mezê ne. Ago Hafiz Esed di 1979 de dest bi avakirina wê kir û di 1990 de 990 de bi dawî bû û di 1994 an de tê pêşwazî li Serokê Amerîkayê Bill Clinton kir. Li Koşka Gel. Li Koşka Gel. Qesr Şe'b. Qesr Şe'b jê tê gotin. Aha. Serokê Sûriyê Serokê Sûriyê li Qesr Şe'b dimîne? Yan li li qes li koşka Na na Tişrîn dimîne. mala wî hemû li wir in. Koşka koşka a şe'b dibê qesr şe'b jê re ana 5 hektara hatiye avakirin. Lê bes a Tişrîn, a kevin, a ku serok hemû serokê Sûriyê tê de bûn û a muhacirîn li ser yek hektarî ye. Ew jî di ser demê Osmaniyan hatiye avakirin û piştre her serokek hatiye nûjeng kiriye. Ji 1902 heta 904 a hatiye avakirin ew jî bê koşka muhacirîn bû navê bi xwe waliyê Osmanî lê dima Husên Nazim Paşa ewî ava kiriye. Piştre piştî serxwebûna Sûriyê ji Fransiyan îca serokê Sûriyê li wê derê rûnişt. Her serokek dihat ji xwe re lê zêde dikir. Li wir ji wir derneket. Hafiz Esed bi xwe jî lê ma heta 1979. Hafiz Esed veya qebûl nekir li ser xwe rabû li bilindahiyên Mezzê ew li Mezzê yê koşka gel wir ava kir li ser zêdeyî 5 hektaran yanî 50 donim. Baş. Werim ser Serok Erkaniya Artêşa Sûrî çiqas dûrî Sahet el Umewiyîn? Di Sahet Umewiyîn xwe de ye. Hemû em Sahet Umewiyîn. Yani Sahet Umewiyîn cihên stratejîkên dewletê Ew ê ew ê got Saha Umewiyîn, meydana Umewiyîn, goripana Umewiyîn kontrol bike hemû Şamê kontrol dike û hemû Sûriyê jî kontrol dike. Ji ber çi? Hemû sazî, dam û dezgehên dewleta Sûriyê li Umewiyîn in, li gorepana Umewiyîn in. Bigire ji Wezareta Berevaniyê, Serok Erkaniyê, televizyon û radyo. Li Sahet Umewiyîn in. Sahet Umewiyîn in hemû. Îstixbarat, dadwerî, Wezaretên opera, hemû saziyên esasî li wê derê in. Piştre tê Ewlo biçe derbasî mezê bibe, li wê derê ji hemû jî balyozxane ne. Mezê Vêlat. Vêlat. Mezê Vêlat. Vêlat. Cihekî gelekî. Li wê derê hanê jî Zankoya Şamê heye, Zanîngeha Şamê heye û dadweriya a serbazî El Qeda El Eskerî heye û li wê derê hanê jî Fir'ê Filistîn heye. Dema got çûbû Şamê. Li Umewiyîn, gorepana Umewiyîn, meydana Umewiyîn ew ê got wê kontrol bike, Şamê hemûyî kontrol dike û Sûriye jî hemû kontrol dike. Lolo Xan, hêzên Îsraîlê çiqas dûrî navenda Şamê ne? 16 kîlometre. Niha, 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 niha. Hêzên Îsraîlê zanin li kû derê ne? Li parêzgeha gundewarê Şamê ne. Li Qel'et Cendel in. Li herî nêzîkî li ser sînorê Libnanê ne. Îsraîl gava bixwaz derbasî naxwaz eslen derbasî Şamê bibe. Cêr ne lazim e derbasî Şamê Dikare derbas bibe? Çawa nikare? Di yek saetê dikare derbas bibe. Bes pêwîst nake derbas bibe. Îsraîl tiştê ku dixwaze dike. Tiştê gelkî giring ji Îsraîl re çi ye? Ew Başûr û Rojavayê Başûrê Sûriyeyê, Quneytrayê, Der'ayê, Swêdayê li wê derhanê ew navçeyên sînorî dixwaze hêzên Sûriyê li wê derê tune bin. Dixwaze çek li wir tune bin. Naxwaze ev çekdarên radîkal li wê derê bin. Ji ber gef in li ser ewlehiya Îsraîlê. Îsraîl ji ber wilo van hewla dide, van bombebaranan dike da ku ev çekdarên radîkal Bi rastî gelkî me tirsîne. Yanî tirsa wê tiştê ku Hemas di serê wê dianiyê ditirse ew ew jî li başûrê Sûriyê ew wê yekê bikin û îro ev yeka hanê jî kê tekez kir. Muweffeq Terîf. Mercîiyeta a Durziyan Îsraîlê got tiştê ku îro li Swêdayê çêdibe wek heftê Oktoberê ku bi serê me Hemasê bi serê Îsraîlê de aniye. Ev e bi rastî bi hev girê da û ev e gelekî metirsîdar û Îsraîl ji ber wê ya dîn bû. Piştî vê gotina wî dest bi bordûmana kir. Çi li Şamê, çi li Der'a û çi li Swêdayê. Bi kurtî Lolo Xan, Durûzî li hev in. Meselen Cerbû daxuyaniyek da. Keko, Hikûmet El Hecarî daxuyaniyeke din dide. Ev Cerbû berê Be'sî bû. Girêdayî bi rejîma Be'sê ve bû. Yanî gelek hene, Hernawî jî heye. Û gelek çê din jî heye. Vana ne merceî ne. Evana hikûmet wan çê dike. Bes merceiyeta esasî ê nûnerayetiya Durziyan dike. Şêxil Eqlê ê herî mezin Hikmet El Hecerî ye. Ew nûnerayetiya Durziyan dike. Ew haya rifd dike. Ew bi rastî Heyet Tehrîr Şam û Ehmed Şera, Ebû Mihemed El Colanî berê ev hemî rifd dike. Dizane bê çi ne. Û te zanîbê çi kirin li Ceremana û li Sehnaya û li Eşrefiyet Sehnaya û kuştin yanî ji bîr nakin û çi bi Elewiya kirin li peravên Sûriyê. Baweriya wî bi wan nayê. Belê. Gelekî spas Lolo Xan edîtorê beşê Rojava li Rûdawê. Zor spas.